29 binpêkirên di siyem roja agirvestê de li deverên kêmkirina asta şer de li Sûriye hatine tomarkirin. Di gorî çalakvanên dwarê mafê mirovan de kar dikin ku di roja siyan de li devera kêmkirina asta şer de ku rêkeftinek agirvestê di navbera Tirkiye û Rûsyayê de hatiye imzakirin, lê gundewarê parêzgeha Idlibê û deverên kêmkirina asta şer de 29 caran binpêkirin hatine tomarkirin. Her lê gorî çalakvanan ragihandî ku 8 ji wan binpêkirinan ji aliyê balaferên Rûsyayê ve hatine binpêkirin ku Rûsyayek ji aliyên gerentore ji rêkeftina agirvestê re. Girêdayî heman mijarê tora Şamyan û Çeyan jî belav kiriye ku balaferên şer yên Rûsyayê ji bingeha hemêmîma Rûsî li gundewarê Lazîqiyê dest bi firîna xwe kiriye û bu cara yekê piştî rêkeftina agirvestê ketî warê cîbecîkirinê de Xanûsubul, Mueseran, El Hertemiya lê devera Meherêtin Numan lê gundewarê Idlibê topbaran kir. Her lê gorî zanyariyên tora Şam belav kirî ku roja duwem ji rêkeftina agirvestê re derdora 21 caran rejima Sûriyê bi moşekan devera kêmkirina asta şer topbaran kirin. Her di vî derbarî de rawangeha Sûriya mafê mirovan jî ragihand bû ku di roja yekê de jî rêkeftina agirvesta di navbera Tirkiye û Rûsî de hatî imzakirin, derdora 34 êrişên bijahî ji aliyê rejima Sûriyê ve li ser gundewarê Başûr û Rojhilatê Idlibê û gundewarê Rojavayê Hemayê hate encamdan. Ji aliyê xwe ve hêzên Rûsî jî ragihandbû ku agirvest ji aliyê grûpên çekdar ve tên binpêkirin. Ew grûp pabendiyê bi tu rêkeftinan li devera kêmkirina asta şer li Sûriyê nakin. Rêkeftina agirvestê ya di navbera her du aliyên Rûsî û Tirkî de hatî imzakirin, demjimêr 12 şeva yekşemê 12 vê heyvê kete warê cîbecîkirinê de. Ev rêkeftina agirvesta nû neya yekê di navbera Rûsî û Tirkiye de li Sûriyê tê imzakirin.